دڕۆژێکەوە کە ئیرۆدا ji sala 2021 ئەندامێ ئەنجومەنا شاخ یا پارتیا دەموقراتا کوردستان سووریا ئەمین عیسا ئەلعەلی لەسەر دەستێ چەکدارên پەیەدێ و دبن ئشکەنجەیە هۆڤانە دە شەهید بوو. لە ڕێکەفتا 22 گولانا 2021 ئەسایشا پەیەدا ئەمین عیسا ئەلعەلی بۆ نیابەیە لەشکریە حەسەکێ وەکە دیدەڤان لێسەر دۆسەیە ژمارەیەک فەرمانبەرên گەندەڵ درێڤەبەریە پەیەدەدا داخوازکردن و برن. ولگۆری کومالبات دبێژە بریار بوو دێدەمەکە نێزیک دە سربەست وەرە بەردان. وشبەرک و ئەمین عیسا ئەلعەلی سربەست نەهاتە بەردان و بخۆ نەخۆش بوو و پێویستیە وی بدەرمانان هەبوو مالباتا وی هەولدا دەرمان بگهینن لێ پەیەدە وەرنەگرت. ددەهێ حەزیرانە 2021دا مالباتا ئەمین عیسا کاری دەرمان بگهینە نووری مەحموود بەردەفکێ ڕاگەهاندنا یەپەگا تاکو دەرمان بگهینە ئەمین. لێ نووری مەحموود سۆزا پشتڕاستکری نەدا ji ber ئەمین عیسا لێ جەم ئالیەکی din دەستە سەرکری بوو. مالباتا ئەمین عیسا هەولێن gelek ji bo diyarkirina çarenivîsa kurê xwe dan û tevî sozên serbestberdanê ji aliyê peyedeva lê tevaya hewlan bêsûd û bêencam bûn. Li rêkefta 28 حەزیرانە 2021 peywendiyek ji nexweşxaneya Sarya bê birayê ئەمین عیسا re hate kirin. و jêra gotin ku rewşa Emîn ya tendurustî gelek xirab e û pêwîst e li nexweşxaneyê amade be. û piştî gihişta nexweşxaneyê jêra gotin ku Emîn bi sedema celtaya serî canê xwe jê dest daye. Rêveberiya nexweşxaneyê razî nebû term bê razîbûna niyabeya leşkerî radest bike. û piştî wergirtina razîbûnê termê Emîn Îsa hate radestkirin û peywendî bi jmareyek pizîşk hate kirin ta ku termê wî were pişkinîn kirin. Lê ji tirsa tevaya pizîşkan neamade bûn ji bo pişkinînê. û pizîşkê term pişkinîn kiriya li malbata Emîn Îsa tekez kiriye ku nabe navê wî were eşkere kirin. Piştî pişkinînê hate xuyakirin ku bihvil hatiye şikandin. Xwînberbûn ango nezîf di serî de durust bûye. Cihê lêdanê li ser kabokan diyar e. Bi amîreke tund û asin li pişta serî hatiye dan. Ji pişta serî ta ku dawiya Amûdfeqerî bi zeytê hatiye şewtandin. Cihê lêdanê li ser basala sîsaiya diyar e. Cihê Musê li ser aliyê çepê rû diyar e. Dest û bin çeng bi ava germ şewitîne. Çermê zik hatiye kolandin. û piştî ku malbata Emîn Îsa term wergirt û rastî eşkere kirin bi 24 demjimêran, peyede vîdyoyek belav kir û tê de eşkencedana Emîn Îsa perdepoş kir ku ji aliyê malbatê ve wêneyan û vîdyoyan eşkencedan hatiye belgekirin. Piştî hewla peyede ji bo perdepoşkirina rastiyan, malbata Emîn Îsa amadebûna xwe ji bo vekirina gora kurê xwe nîşanda. Ew jî bi mercê dibin çavê ragihandina serbixwe de û ne bi tenê bi amadebûna pizîşkên pispor. Ji aliyê xwe ve jî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di daxuyaniyekê de tawana hovane ji aliyê çekdarên peyede şermezar kir û bang li Amerîka weke gerentor kir ji bo rawestandina van tawanên hovane. Her wiha bang li rêxistinên navdewletiyên mafên mirovan kir ji bo eşkerekirina rastiyan û sizadana kujeran. Her wiha Encumena Niştîmaniya Kurdî jî divê derbarê de daxuyaniyek belav kir û şehîdbûna Emîn Îsa Elعەlî li ser destê çekdarên peyedê bi awayekî hovane şermezar kir û daxwaza vekirina lêkolînekê ji aliyê navdewletî kir ji bo eşkerekirina rastiyê û destnîşankirina tawanbar û kesên li pişta wan û bang li aliyê Amerîkî kir ji bo fişareke bêtir û ragihandina rastiyê bo raya giştî.